Tayaran de di bin sermayê de bi kemîraya xwe rastiya ku li ser erdê li bendava Tişrînê, li Minbic, li Pira Qereqozax ew rastî ragihandin. Rast e şehadeta be hevalên me bi me pir giran bû. Lê bi kemîraya wan a hane ku li pê wan hiştî, li pê wan mayî, em wê kemîreyê rû kar û xebatên xwe em didomînin. Sal bi sal barê me girantir dibe. Sal bi sal em şehîdên heqîqetê em oxir dikin. Lê hevalên me ne. Yanî rojên xweş em bi hev re derbas dikin, rojên bi êş em bi hev re derbas dikin, rojên berxwedanê em bi hev re derbas dikin. Kêlî bi kêlî me di çeperê şer de çi li hember DAIŞ'ê çi li hember dagirkerê Tirkiyeyê me bi hev re roj derbas kirin. Rastiya berxwedanên şervanên YPG, YPJ, QSD me bi hev re ragihand. Bê navber şev û rojê xwe kiribûn yek. Ne digotin sar e, ne digotin êrîş giran e. Belkî gelek ji wan jî pir cara birîndar jî bûbûn. Lê bes rojekê ranewestiyan. Ji bo wê jî, ji bo ku em layiqî ba hevalên xwe şehîd bin, me bi kemîra Nazim Cîhan li bendava Tişrînê bi dehan rojnamevan li wê derê rastiya gel ku li wê derê hat jiyankirin, ku çawa di bin teyaran de, di bin top û hewanan de, di bin balafirên şer de ê keşifê de ku çawa xwe li mirinê qaliban diçûn, me şahidiya wê berxwedanê kir. Belkî gelek wan şehîd jî ketin, fermandar bûn, şervan bûn, dayik bûn, bav bûn, zarok bûn, kal bûn, pîr bûn şehîd ketin. Me ew berxwedanê kêlî bi kêlî şopand. Ji ber ku em her hevalekî me şehîd dikeve em soz didin ku em ê layiqê va hevalên xwe derkevin, rêhevaltiya ku em wan re jiyan dikin derkevin, em kêlî bi kêlî berxwedana soza ku me dayî va hevalên xwe em ê xewn û xeyalên ku wan dixwastin pêk bînin em ragihînin. Heta kêliya ku berxwedanî hebû me ew şopand û em ê her jî bişopîne hetanê ku dagirkeriyê Tirkiyê li ser axa Sûriyê heta neyê tunekirin em gavekê şinda naçin, em ê her li ser kar bin, ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê de, em ê li her çar parçeyê Kurdistanê rastiya dijmin ku li ser gelê Kurd tê meşandin, ku dijmin çawa şerê taybet tê meşandin, em ê wê rastiyê her ragihîne. Ev soza me ji hevalên me re bi we kemîraya hevalên me yê hane bi xwîn ku niha li pê xwe hiştine bi qelema wan, li ser komputerê wan em ê wê rastiyê binivîsîne, rastiya berxwedana gelê xwe em ê binivîsîne, rastiya şoreşa jin em ê binivîsîne, rastiya şervana em ê binivîsîne heta em bigihêjin Sûrekî demokratîk ne navendî ku em hev re bi hev re li Sûrekî demokratîk jiyan bikin. Camêrê, şerê.